Xelîfeyê DAIŞ'ê li Sûriyê hatiye kuştin. Kê kuştiye? Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje wan ew kuştiye. Lê HSD jî dibêje berê îstîxbarata Tirkiyê MÎT'ê ew xelîfe diparast yanî berê dostên hev bûn. Ez behsa kuştina Ebû Husên El Qureyşî dikim ku xelîfeyê wê rêxistinê bû. Sûrî bûye welatekî çawa? Bûye welatekî bêxwedî. Kî tê ji xwe re li ser axa wî welatî golekê davêje. Welat û kesên ku dijminên hev in, neyarên hev in, li Sûriyê hesab ji hev distînin. Destê kê di berîka kê de ye, kesek nizane. Erdogan dibêje ew Serkirdeyê DAIŞ'ê navê wî Ebû Husên El Qureyşî bûye. Ew ji aliyê îstîxbarata Tirkiyê MÎT'ê ve hatiye kuştin û Erdogan got ev demek bû ku wan ew kes dişopandin yanî. Lê piştre ez ê ji we re daxuyaniya HSD'ê jî bînim ser ekranê Rûdawê. İstihbarat Teşkilatımız, DEAŞ'ın sözde lideri. Dezgeha me ya Îstixbarata Neteweyî, mît, ev demeke dirêj e ku serokê bi navê Dewleta Îslamî, daiş, bi navê Kud, Ebû Husên El Qureyşî dişopîne. Niha ez cara yekem li vir li vê yekê radigihînim. Ev kes di operasyona ku doh li Sûriyeyê ji aliyê MÎT'ê ve hat lidarxistin de hat jinavbirin. Înşallah piştî vê em ê têkoşîna xwe ya li dijî rêxistinên terorê bêyî ku tu ferq û cudayî di navbera wan de bikin bidomînin. Aha. Ev Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bû. Wî got ku wan ew xelîfeyê DAIŞ'ê kuştiye. Lê berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê twîtek belav kir, berdevkê ragihandina HSD'ê twîtek belav kir, got, Ew kesê ku Recep Tayyip Erdogan dibêje wan ew kuştine li Cindirêsa Efrînê hatiye kuştin. Dibêje ew xelîfeyê DAIŞ'ê Ebû Husên El Qureyşî bûye, li bargeheke serbazî ya çekdarên Ehrar û Şerqiyê ku Tirkiyê piştgiriya wê grûpê dike, ew El Qureyşî li wê derê bi cî bûbû û piştre li Cindirêsa Efrînê hatiye kuştin. Li gorî gotina berdevkê ragihandina HSD'ê, îstîxbarata Tirkiyê, MÎT'ê, Ew kes li Efrînê diparast û berê jî pêwendiyên wan baş bûne.